Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 23 Hezîranê 2025 duşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Sêyemîn Konferansa Yekitiya Jinên Kurd wê bi jina azad re civak azad were avakirin. Platforma Yekitiya Jinên Kurd ya Bakur di 21 û 22 Hezîranê de li Amedê kongreya xwe pêk anî û biryarên hatin girtin bi encamnameyekê ji raya giştî re eşkere kir. Encamname li salona Odaya Bazirganî û Pîşesaziya Amedê hat eşkerekirin. Hevşaredara bajarê Mêrdînê Devrîm Demîr ku li şûna wê qeyûm hatiye tayînkirin, encamname xwend û got, Dîrok bi berxwedana jinê bi wate bûye. Jin bûye dengê xwezayê, bûye dengê aştî û demokrasiyê. Jin wê bibin pêşengê Yekitiya Neteweyî û avakirina civaka demokratîk. Devrîm Demîr got, Konferansa jinan bû banga mezinkirina rola jinê ya di avakirina aştî û birêxistinkirina civakê de ye. Heta jin azad nebe, civak azad nabe. Heta xweza nayê parastin, jiyan ava nabe û aştî bêyî jinê pêk nayê. Devrîm Demîr bal kişand ser şerê li herêmê û got, Birêz Abdullah Ocalan bi salan e balê dikişîne ser vê tabloya li herêmê. Birêz Abdullah Ocalan ev şer weke şerê sêyemîn yê cîhanê bi nav kiribû. Eşkere ye ku herî zêde Tirkiye ji vî şerî bi fikar e. Wek hemû netewdewletan Tirkiye jî mecbûr ma ku polîtîkayên xwe yên qirkirinê ku ev sed sal e li ser Kurdan dimeşîne di bin çavan re derbas bike. Mecbûr ma ku bi Rêber Apo re hevdîtinan bike. Em wek jin em ê heta dawiyê destekê bidin nexşerêya Rêber Apo ya aştî û civaka demokratîk. Jin wê bi hêza xwe ya cewherî ya bi felsefeya Jin Jiyan Azadî li hemberî zilm û zordariyê vê pergalê birûxînin aştiyê misoger bikin. Devrîm Demîr pênc xal rêz kirin û got, Mîsyona jinê ya di parastin û veguhestina çanda kurdî de wê dewam bike. Tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê û polîtîkayên qirkirinê wê dewam bike. Jin wê bibin pêşengê Yekitiya Neteweyî û avakirina civaka demokratîk. Franziska Stier got, Tevî hemû rîskan banga aştiyê îradeyeke pratîk e. Li ser navê Partiya Basta ya Swîsreyê ku daxuyand piştgiriyê dide kampanyayê Ez dixwazim bi Abdullah Ocalan re hevdîtinê bikim, Sekretera Giştî Franziska Sîter derbarê mijarê de axivî. Sîter da zanîn ku nameyek ji Wezareta Dadê re nivîsîne û ji bo hevdîtina bi Rêber Abdullah Ocalan re destûr xwestine û got, Bi vî awayî em dikarin nêrîna wî bibîzin û hêviya aştiyê xurt bikin. Pkk biryara fesekirinê da û û li aliyê din jî banga ji bo çareseriyê dike. Ev gelekî girîng e, em hemû bangên lihevkirinê girîng dibînin. Ev ne tenê ji bo Kurdan, ji bo me hemûyan derbas dibe. Hevcadariya hemû cîhanê bi aştiyê heye, ya jinan bi aştiyê heye, şer hemû mirovayê ji hev dike. Ji ber şer me gelek em gelek bandor dibin. Ji ber vê bangê ku Birêz Ocalan kiriye gelekî girîng e û peyamek zelal e. Em tevlî kampanyayê dibin ji ber hêviyê dide. Li Reimsê sêyemîn mîhrîcana çanda Kurdî bi coşê bi coş pêk hat. Li Fransa bajarê Reimsê bi pêşengiya Navenda Civaka Kurd a Demokratîk a Arîn Mîrkan û Ciwanên Kurdistanî CKF ji bo bîranîna Hozan Serhed sêyemîn mîhrîcana çanda Kurd hat lidarxistin. Piştî rêzgirtinê li ser navê Komîteya Amadekar Galîp Sönmez axifî û banga aştî û civaka demokratîk a Rêber Apo silav kir û got, Divê gelê me hevkariya dewleta Tirkiye, Îran, Sûriye û Iraqê ya li dijî gelê Kurd weke qederê nebîne û tekoşîna xwe mezin bike. Piştre endamê Komîteya Rêvebir a KCK'ê Zubeyîr Aydar axifî û got, Em bi gotina Rêber Apo ku got me bi cîwanî dest pê kir em ê bi cîwanî bi ser bixin tekoşîna xwe didomînin. Ev tekoşîn wê bi pêşengiya cîwanan bi ser bikeve. Mîhrîcan bi stranên Şiyar û Dijwar, Şerîf Omerî, Helbest, Arî û Xiyasetîn bi dawî bû. Qesedê êrişa li Şamê şermezar kir. Qesedê êrişa li ser Dêra Mar Îlyas ya li Şamê şermezar kir û got, Em amade ne ku. li tevahiya herêmên Sûriyê beşdarî her hewldaneke li dijî terorê bibin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê êrişa terorane şermezar kir û got, Teror ji bo hemû Sûriyeyan metirsî ye û dijminekî hevpar yê mozaîkî resen a Sûriyê ye. Qesedê got ku ew pêbendî tekoşîna li dijî terorê ne û amade ye beşdarî her hewldaneke Sûriyê ya li dijî terorê ya li tevahiya Sûriyê bibin. Komên çete bi ser Til Êranê de girtin gelek ciwan revandin. Komên çete li bajarokê Til Êranê avêtin ser bajêr û gelek gundên gundan êrîşî welatiyan kirin. Malên wan talan kirin û gelek kes revandin. Çavkaniyên herêmî ragandin ku çete rûpêçî bûn û nehatin zanîn girêdayî kê ne û gotin, Çete bi çekên giran yên weke doçka li ser erebeyan bûn. Çeteyan malên hin welatiyan wêran kirin û hejmarek kesên ji Til Êranê jî revandin. Heman çavkaniyan got, Li bajarokên Til Êran û Til Hasilê çeteyên dewleta Tirk a dagirker di 28 ê Tirmeha 2013 an de komkujî kiribûn. Welatên Ereb ji ber îhtimala belavbûna şer amadekariyan dikin. Tehranê ragandibû ku ew ê li dijî êrişên Amerîkayê berjewendiyên Amerîka yên li herêmê bikin armanc. Piştî êrişa Amerîka ya li dijî tesîsên nuklerî yên Îranê, Bahreyn û Kuweyt ku li welatên wan baregehên leşkerî yên Amerîkayê hene, li hemberî îhtimala êrişên gengaz ketin nava liv û tevgerê. Wezareta Karê Hundir ya Bahreynê jî bang li welatiyên xwe û nişteciyên herêmê kir ku tenê di rewşên neçar de riyên sereke bikar bînin. Wezaretê talîmat da ku 70% xebatkarên sektora giştî li malê kar bikin. Di heman demê de 33 stargehên parastina sivîl û navenda rewşa lezgîn ya neteweyî xistin dewrê. Kuweytê jî li kompleksa wezaretê ya li paytextê stargeh çêkirin. Ev qadên ku saziyên wekî Edalet û Wezareta Aboriyê lê ne, di çarçoveya amadekariya ji bo rewşa lezgîn hatin xurtkirin. Ajansa AFP jî ragihand ku Erebîstana Siûdî jî dest bi hişyariyên ewlehiya mezin kiriye. Serokkomarê Misirê Abdulfetah El Sîsî jî talîmat da desthilatdariyê ku stokên xwarinê yên bingehîn amade bikin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.